Li gorî neqşeya kontrola Sûriya piştî Esed, di navbera HTŞ'ê ku Desteya Siyasî nûnertiya wê dike, HSD'ê ku Rêveberiya Xweser nûnertiya wê dike û Ceyş El Wetenî ya girêdayî Tirkiyê ku Îtîlafa Opozîsyona Sûriyê nûnertiya wê dike, dabeşkiriye. Diyar e ev her sî alî wê lîstikvanên siyasî ya Sûriya piştî Esed bin. Lê Kurdên Sûriyê di nava Îtîlafa Opozîsyona Sûriyê de û Rêveberiya Xweser de hatine dabeşkirin û helwesta wan ne yek e. Kurdên Rêveberiya Xweser dibêjin ku pêwîstî bi yekrêziya siyasî heye da ku helwesta Kurdan di pêvajoya çara siyasî li Sûriyê de bihêz be. Bi yek helwest, bi yek daxwaz di hundirê diyarkirina rejîmeke nû li Şamê wê bi çi rengî be, gerek di hundirê wê de hebe. Ev yek. Ya didwa gerek hemû haziriyê xwe jî bikin da ku pêşiyê bigirin li hewldanê Tirkiyê ku Kurd di hundirê rejîma nû de tune bin yan Kurd li Şamê tune bin. Enekesê di nava Îtîlafa Sûriyê de ye û di heman demê de di pêvajoya diyaloga kurdî ya navxweyî de beşdar e. Tevî ku heya niha ev proje neçûye serî, gelo wê Enekesê çawa tev bigere? Ji xwe qonaxek nû jî dest pê dike di hundirê Sûriya de, divê yek jî jê re amade bê, hezir bê, ne wek berê ye. Yanî berê qonaxek bû, îro qonaxek e. Li ser wî esasî jî ji xwe Kurd beşek in Sûriya nû û enekesê jî beşek e ji Sûriya nû û rêveberî jî wê di îtarê çerçeweya Sûriya nû de wê cîkek xwe bigire. Di wî siyaqî de helwesta Kurda divê bibe yek, Kurd karîbin bi hev re helwesteke muşterek peyde bikin û wek şendekê karîbin danûstandinê bi kesê pêkhatiyê dî re bikin di hundirê Şamê û xêrî Şamê de. Ew ê bihêlê Kurd di Sûriya nû de cî bigirin û mafê xwe jî bi dest bixin di qonaxa werê de. Şopîner bawer dikin ku HTŞ'ê bi baldarî wê tev bigere, bi taybetî di doseya nêzîkbûna wê li gel pêkhatên din yê Sûriyê weke Kurd, Elewî û Durziyan. Ji ber wê jî wê zêde nekeve bin bandora Tirkiyeyê de û nêzîkbûna xwe li gel Kurdan û HSD'ê zêde bike. Em nizanin yanî bi rastî ka golo di pêş di pêşerojê de wê bi çi rengî çê bibe. Mumkin e xwe biguhere li gorî gotinê wî na yanî ê Colanî dibêje ez ê xwe biguherim yanî ez ê heyetê hel bikim. Lê gelo ew helkirin wê nêndirê xwe de cidî bi ya yê ne cidî bi ya yê tenê wek çilo ji Cebhet Nusra kir Heyet Tehrîr Şam wê ji Heyet Tehrîr Şam jî bike navekî din şeklî yanî ew waya pêşeroj pratîk yanî di emel de tê diyarkirin. Parastina mafê mirovan û mafê pêkhatin kêmaniyan li Sûriyê wê ezmûna HTŞ'ê be. Bi gotineke din, rakirina HTŞ'ê ji lîsta terorê wê li gorî nêzîkbûna wê li gel pêkhatên din yên Sûriyê weke Kurd, Dirzî û Elewiyan be. Ezmûna Kurdan jî wê avakirina yekrêziya siyasî beriya pêvajoya siyasî li Sûriyê be. Gelo wê Kurd di vê ezmûnê de dê serkeftî bin an na? Bersivên van pirsan giştî wê di mehên pêşîn yên sala 2025 an de diyar bibin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.